Tu ji taxa Xerbî yê. Ez ji taxa Xerbî me. Taxa Xerbî mala birakê min li wir heye. Mala mala taxa Xerbî kîjan alî? Kîjan Ez ji tara Xerbî mim ew taxa Aşê Bûzê. Dawiya wê di mala min tê. Eywa. Îja ba ba Camiya Qasimo Hecî Ebdê hebû nizam tu nas dikî nas nakî yekî îxtiyar bû bi çep û erdal. Ba dikana Ehmed Wetenî. Îja dikana birê min li wir bû. Mala birê min jî li Hecî Ebdê jê digot bavê Luqman. Ew li wir in. Hê me bi xwe em ji Hilêliyê nin, navbera me de dîsa em xerbî nin. Xerbî em li hevdû dinerin. Erê wala. Em gelekî kêfxweş bûn. Tu zû di nehatiye Rojava. Texmîn. Mixabin. Yanî carekê tu tê piştî tu çûye. Mixabin ez pir xemgîn im ku yanî ez çûm û ev qasa sal borîn Ez nehatim serhildana Rojava. Pirsgirêkê me hebûn û her kes dizane pirsgirêkê ê wexta yek derkeve Ewropa pirsgirêk çi in, kaxet in. Yanî wexta kaxetê te tune bin ma tu nikare were, tu nikare here û were. Û dema ku ez derba yanî ez ji Rojava derketim ew dem gelekî demek zehmet bû. Yanî wexta ez gihiştim Ewropa gelekî zehmet bû. Di aliyê kaxeta de û di aliyê yanî. Tiştê bürokratîk gelek zehmetî bû. Gelek gelek zehmetî min dît. Ez sê sala tenê ez di kampê de mam. Heta kaxetê min çêbûn, heta min karîbûn ez fêrî zimanekî nû bibim, çandek nû ye, kulturek nû ye. Heta ge ez em bi almanî dibêjin întegrasyon. Ew întegrasyon pir zehmet bû ji min re. Lê tevî wilo rojekê jî Qamişlo ji bala min neçûye, rojekê jî Rojava ji bala min neçûye. Ne di stranê te dixuyayî, di ewê te dixuyayî. Şerîf bi laşê xwe, bi xwîna xwe li Ewropa bû, lê bi rihê xwe, bi fikrê xwe û bi ramanê xwe Şerîf li Qamişlo bû, li taxa Xerbî bû. Di nav va zaroka de bû. Di nav va zaroka de bûm. Ti carî min nikarîbû ez dayika xwe ji bîr bikim. Serê sibeha ez rabûm. Ez ji tara Xerbî mim, ez cîranê Zekî mim. Zekî li tarê kuştin, bera min têxin zindanê. Ew wextê 12 Adarê bû ne? 12 Adarê. Tara Xerbî Tara leheng û mêra ye. Ne got ez ji Tara Xerbî me ez hatime behsa Tara Xerbî dikim. Tara Xerbî tara şehîda ye. Her malek e malek na şehîdik di şehîd heye. Tara Xerbî ez pir kêfxweş im got îro tara min ji wan tarê û got hemû ji xwe tarên Rojava tarê min in. Ez ez ji Enteriyê mim, ez ji Qenat Siwês im, ez ji Hilêliyê mim yanî. Ez wexta tara behsa tara xerbî dikim helbet ez behsa hemû rojava. Ez aşîtî im za xerbî mim. Ez aşîtî mim, ez xerbî mim. Ez omerî mim. Ez omerî mim. Te omeriyê Dêrcemê mim. Serçavê min. Ya lewsale.